Hîç hêzêk yan yekeyekî hêzî Pêşmergeyê Kurdistan. Tevî ku Emîndarê Giştî yê Wezareta Pêşmerge di Hikûmeta Herêma Kurdistanê de Cebbar Yawer roja Îna borî ji Ajansa Anadola Tirkî re eşkere kiribû ku gelek zehmet e em demê çûna pêşmergeyan ji bo Kobanê eşkere bikin û gotibû ew zanyariyên leşkerî eşkere nakin û di demekî gelek nêzîk de wê pêşmerge biçin Kobanê lê ew nehêniyên leşkerî ne û ji ber wê yekê jî nayên eşkerekirin. Lê hinek çavkaniyan îro ragihandin ku sibe ew hêza pêşmerge wê ber bi Kobanê ve birêvekevin. Li gorî heman agahiyan jî ew pêşmergeyên ku dê biçin Kobanê çek û pêdiviyên leşkerî yên nû wergirtine û ji bo çûyînê amade ne. Lê ji ber hinek arîşeyên teknîkî ku girêdayî rê ne, çûyîna pêşmerge bo Kobanê ji bo sibe hate paşxistin. Ji aliyekî din Hevseroka PYD'ê Esya Abdullah ragihand ku ew ji biryara Parlamentoya Kurdistanê ya şandina pêşmergeyan ji bo Kobanê erênî dibînin û got ji ber gomîna Şengalê dê li Kobanê jî hêzên Kurdan bi hev re li ber xwe bidin. Û di derbarê şerê Kobanê de Hevseroka PYD'ê got şer li Kobanê giran bûye û DAIŞ hêzên nû tênê Kobanê. Her li ser şandina hêzên pêşmergeyên Kurdistanê ji bo bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê, çavkaniyekî opozisyona Sûrî ji rojnameya Şerq El Ewsat re eşkere kir, got Tirkiye razî nabe hêzên pêşmerge derbasî Kobanê bibin heta rê bi şervanên Artêşa Azad a Sûrî neyê dayîn ku ew jî derbasî bajêr bibin. Her wê rojnameyê li ser zarê wê çavkaniya ku navî wî eşkere nekiriye dibêje li ser vê mijarê danûstandin li ger Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD tên kirin bo derbasbûna nêzîkî 1300 şervanên Artêşa Azad ku ji şeş grûpan pêk tê û wê bi serokatiya Serokê berê yê Encûmena Şoreşvanên Helebê Eqîd Ebdilcebar El Egêdî bê. Hêjayî gotinê ye ku roja 21 ê vê mehê de Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî daxwaz ji Parlamentoya Kurdistanê kiribû ku li ser şandina hêza pêşmerge razî bibe û di roja 22 ê vê mehê de Parlemana Kurdistanê pirsa şandina hêza pêşmerge ji bo Kobanê guftûgo kir û bi hemû dengan hat pesendkirin. Bo programa Ark, Bahar Derwîş.